Hêzên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê hatine perwerdekirin û şerê Daişê dikin, daxwaza wan ew e ku vegerin Rojavayê Kurdistanê û bergiriyê di ber axa wê de bikin. Lê berpirsên Partiya PYD û baskên wê yên leşkerî dibêjin em nahêlin tu hêzeke leşkerî derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û em ê şerê wê bikin, yan jî divê dibin baskê YPG û ala wê de şerê Daişê bike. Wekû ku çawa hêzên Sotoro yên Xristiyanan û yên Sanadî yên Hoza Şemer û hêzên din yên li Rojavayê Kurdistanê. Lê li gorî çalakvanekî bajarê Dêrikê ku wan hêzên navborî tu carî ne ala YPG û ne jî dibin kontrola wê û rêveberiya xweseriya ku PYD û hevalbendên xwe ra gihandîne kar dikin û tenê rejîma Esed wanê digihîne hev. Hevserokê tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê Abdulselam Ehmed jî pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bi hespê terwada binav dike û wanê tometbar dike ku ew ê dijatiya kantonên ku wanê li Rojavayê Kurdistanê ra gihandine dikin û dibêje hebûna du hêzên çekdar ji hev cuda di armancên xwe de li ser yek erdî, sedemekî serekeye ji şer e. Her wiha serokê desteya berevaniya kantona Cezîreya ku PYD û hevalbendên xwe ra gihandî, Abdulkerîm Saroxan beriya çend rojan û du merasîmên bi axspartina hin şehîdan de got, tenê hêzek li Rojavayê Kurdistanê heye, ew jî hêzên YPG û YPJ ne û her kesekî bixwaze berevaniyê di ber axa Rojavayê Kurdistanê de bike, bila dibin ala wê hêzê de şer bike. Weke hêzên Sanadîd û Encûmena Leşkeriya Siryanî û hêzên berevaniya Xabûr. Ji alîkî din ve çalakvanekî bajarê Dêrikê nexwast navî werê eşkerekirin ji arkira ra gihand ku ne hêzên Sotoro yên Xristiyanan û ne jî hêzên Sanadîd yên Hoza Şemer ku ew her du hêz li Dêrikê û gundewarên wê hene, tu carî ala YPG bilind nekirine û ne jî dibin ser kirdayetiya YPG de jî kar nekirine û tenê rejîma Esed û berjewendiyên wê wan hêzan digihîne hev. Wî çalakvanî bajarê Dêrikê wekû belge jî ji axaftinên xwe re dibêje, beriya demekî hêzên Sotoro ji xwe re li bajarê Dêrikê ciwan digirtin û tevlî hêzên xwe digirin. Her wiha her hêzeke din jî li Rojavayê Kurdistanê ji xwe re ciwan digire û tevlî refên xwe dike û ew tijî bûye sedem ku şer û pevçûn di navbera wan de derdkeve. Wekû ku çawa di roja çarê mehaborî de û di dema ku asayîşa PYD dixwast hin ciwanên Xristiyanan ji bo leşkeriya neçar li texawusta Qamişlo bigirin, hêzên Sotoro nehiştin asayîş wan bigire û şerê di navbera her du aliyan de derket û endamekî asayîşa PYD bi giranî birîndar bû. Serkirdeyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ku di civîna xweyayekê pêştî Kongreya Xwe Sîyemîn de pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li xwe girtibû, dibêjin em ê komîteyekî ava bikin da ku danûstandinê li gel PYD û rêveberiya xweseriya ku wê û hin partiyên nêzîkê xwe ra gihandine bikin. û pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê vegerînin cihên wan yên xwezayî lê hîn tu karên ciddî ji bo vê yekê nehatine kirin.